تێکشکاندنا وی پەیکەرێ ناڤەڕاستا بەغدا کو بەری هینگێ ئەوێ di بەرامبەردا دەرباز دەبوو دڤیا ئاگەهداری سەرەدەری و ڕەفتارên xwe bît lê Dako Iraqî 13 salan berî niha û di rojeka wekû ev rûda tirs ji rejêma Beez di dilê wan da veravît ew roje bo roja rizgariya Iraqê. Piştî nêzîkiya sê heftiyan şer û rêbirîbûnê ji çend aliyekan ve dawî car roja nehê Nîsana sala 2003 serbaz û tankên hêzên hevpeymanan çûne nav Bexda paytextê Iraqê û peykerê bronziyê bi navodengê diktator Saddam Hüseynê serokê berê Iraqê li gorapana Firdews li naverasta Iraqê têkişkandin. Bişkandina wî peykerî Emerîka ku serokatiya hêza hevpeymanan dikir du mahê îna bi demê 35 salan ji desthilatdariya agir û asînê Hezba Beez li Iraqê û ji roja nehê Nîsanê were bi timamî Iraq heftiye bin desthelata hêzên Emerîka. Ev rû 13 sal bi serherefîna peykerê Saddam Hüseynê diktator da derbaz dibît. Lê bîrhatina wê rojanî di dîroka Iraqiyan da hindî wê vetire kêm dibît. Niha hevrikî û pişkeka pêkhatiyên Iraqê wekiriye ku ew dîroke di hizra Iraqiyan da kêmtir bibît. Çunkî roj li dîfrojê nekokî kîrtir dibin û qeyran zêdetir dibin. Bîrhatina vê rojê di demekê de ye ku zêdetir ji salekê ye çekdarên Daeş bajêrê Mosul û çendîn deverên din dagîr kiriye û hêşta leşkerî neşaye wan deveran azad biket. Digel arîşên emnî û siyasiyên berdewam piştî 13 salan ji herifandina rejêma berê heta niha jî aboriya Iraqê bi pilayekê bo bi dezveyînana dahatî û dabînkirina budceyî piştê bi hinartina naftê ve girîdet û kertên din di wêraniyeka timam dane. Ev sala jî nizimbûna bihayê naftê hindê din rewşa ser Iraqîyan girantir kiriye û sedan hezar kes awereyî navxwe dervekirîne. Niha hikûmeta Iraqê di bersîngê bizavekanî de ye. Iraqî bi xemxorî ve çavarêya wan guhorîn û çaxsaziyan dikin ku bi goşara navxwe û derve hatiye ragihandin û wekû dawî şans jî di bersîngê desthilatdaran da tête danan ka erê dê şên wê Iraqê ava bikin ku xelkê xewin pêvede dîtin yan ne.